Rêveberiya Xweser naxwaze serokê niha yê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di hilbijartinan de bi ser keve û careke din bibe serokê wî welatî. Hevserokê HDP'ê Mîthat Sincarcî eşkere got, ew piştgiriya berbijêrê Serokkomariya Tirkiyê Kemal Kiliçdaroglu dikin. Li aliyê din Seroka Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê Îlham Ehmed jî twîtek nivîsand. Di twîta xwe de got, Ji bo ku aramî û emniyet peyda bibe, şer çênebe, ew amade ne li gel Tirkiyê danûstandinan bikin û bibin hevkar jî. Îlham Ehmed li ser hesabê xwe yê Twîtterê dibêje, Hêvî ew e ku hilbijartinên Tirkiyeyê hikûmeteke ku çareserkirina pirsgirêkên herêmê bi riya diyalog û aştiyê qebûl bike bi xwe re bîne. Ji bo ewlehî û aramiya herêmê ew ê ji bo danûstandinan û hevkariya bi Tirkiyê re jî hazir bin. Baş e, madem gotin hate ser hilbijartinên Tirkiyê ez ê êdî behsa hinekî ji we re behsa hilbijartinên Tirkiyê bikim. Girîng e. Ne tenê ji bo Tirkan û ji bo Tirkiyê û ji bo Bakurê Kurdistanê girîng e, ji bo Kurdên beşên din yên Kurdistanê jî girîng e. Meselen ji bo me xelkê Rojavayê Kurdistanê hilbijartinên Tirkiyê encamên wê bêguman girîng in. Em Cîranê hev in. Hilbijartinên Tirkiyê kengî çêdibin? Roja çardê meha bê, meha gulanê yanî meha pêncan wê çêbibin. Hem hilbijartina serokekî nû ye ji bo Tirkiyê, hem jî hilbijartina parlemanê ye. Di hilbijartinan de soz zêde dibin, ev moda ye. Kampanya germ dibin. Proseyeke germ û cuda ye bêguman. Li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê. Madeyeke gelekî germ û bihêz di destê partiyan de heye, ew jî koçberên Sûriyê ne. Her demê parlamenter, kandîdê serokkomariyê wê kertê dixe destê xwe û ji xelkê re dibêje. Meselen partiyên opozisyonê wê kertê baş bi kar tînin. Dibêjin eger ew bibin desthilat ew ê di nava du salan de Koçberên Sûriyê vegerînin welatê wan. Bêguman ev gotineke dilê her Tirkekî ye. Meselen Tirk êdî naxwazin Sûrî li Tirkiyê bimînin. Heta niha partiya desthilatê û hêzên emnî gelek koçber vegerandine. Meselen hikûmet dibêje ew koçber bi dilê xwe vegeriyane. Lê koçberên ku hatine vegerandin dibêjin ew bi zorê ji Tirkiyê hatine derxistin. Meselen koçberekî eşkere got. Dibêje, Katek anîne ji min re, gotin îmze bike. Nehîştin ez bixwînim di wê katê de çi hatiye nivîsandin. Wî jî bi zorê kat îmze kiriye û ji Tirkiyê hatiye deportkirin û vegerandine Sûriyê. Vegerandina koçberên Sûrî yên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê rojeveke germ a aliyên siyasî ye ji bo propagandeya hilbijartinên çardehî Gulanê. Opozisyona Tirkiyeyê bi berdewamî li meydanan behsa wê yekê dike ku eger bibin desthilat, dê di nava du salên destpêkê yên hikûmeta xwe de hemû koçberên Sûrî bişînin welatê wan. Kardeşlerimiz var, onu da söyledim. Xwîşk û birayên me yên Sûrî hene. Min ew jî gotiye, herî dereng di nava du salan de bêyî ku nîjadperestî li dijî wan bê kirin, em dê xwîşk û birayên xwe yên Sûrî bişînin welatê wan. Li gorî amarên fermî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê 3.6 milyon koçberên ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hene. Hikûmeta Enqerê plan dike bo destpêkê yek milyon kes li ser daxwaza wan vegerîne. Heta niha 526,932 koçberên Sûrî bo welatê wan hatine şandin. Ji bo 223,881 koçberan jî mafê welatîbûna Tirkiyê hatiye dayîn. Di hilbijartinên îsal de mafê dengdanê yê derdora 170,000 Sûriyan heye. 21 yıllık kazanımlarımızı daha da ileriye taşıyor muyuz? Ne tenê opozîsyon desthilat jî heman mijarê ji bo careke din bibe desthilat, bo propagandayan bi kar tîne. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu roja Înê di bernameyeke televîzyonî ya welatê xwe de got, Em niha dikevin hilbijartinê, mijara koçberan pirsgirêkek e. Koçberên ku divê vegerin dê vegerin. Lê divê veger bi ewle be. Ji bo bi awayek ewle vegerin bajar û malên xwe, divê hevkariyek li gel rejîma Sûriyê bê kirin. Koçberên Sûrî ji çarenivîsa xwe ya li Tirkiyê nîgeran in. Serokê Komeleya Medyaya Koçberan Deysem Sitî derbarê nîgeraniyên koçberên Sûrî û helwesta aliyên siyasî ya li dijî wan de ji Rûdawê re axivî. Bi taybet miletên penaber ê him ê Rojava û ê Sûrî ji vê bitirsin yanî dibêjin wê me bişînin yanî bi çi hawî mabê wê me bişînin. Endîşe û tirs bawa baş çêbûye. Me çûnin nav ziyaretên me nav partiyên muhalefetê hema kir yanî bi destpêkê CHP. Bi rastî me ji hema got me got em dixwazin ku hûn meselan penaberan nekin propaganda xwe siyasî. Lê mixabin dikin ji ber ku îro deng ji wê tên yanî miletên Tirkiyeyê baş penabera aciz bûne. Koçberên Sûrî bi destpêka şerê navxwe û aloziyên li welatê wan di sala 2011 de berê xwe dan Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Hikûmeta Enqerê wê demê hemû deriyên xwe ji bo koçberên Sûrî vekirin. Lê niha bûne karteke sereke ya guşarê ku Opozîsyon di hilbijartinên çardehî Gulanê de li dijî hikûmeta 20 salî ya AK Partiyê bi kar tîne. Ferdî Sak, Rûdaw. Milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.